Rojnamevanek di nava Kobanê werdigirim Stêr Cîlo ku di nava Kobanê digel me de ye. Birêz Cîlo êvar baş. Şêweyekî giştî niha rewş di nava Kobanê çawa ye, xelk çi dibêjin, morala xelkî çi ye, xelk li wi derê maye yan jî aware koçber dibîtin? Êvar baş ji xwe ev roja niha ne ku dewleta Tirkiyeyê bi her cureyên çekan êrişê ser Rojavayê Kurdistanê ser sivîlan dike. Va roja ji her rojayê berê bîtir rewş aram e. Dova heta îro ti tiştekî awarte çênebû û bêdengiya heye giştî li Kobanê û li gundewarê Kobanê çi Rojava û çi Rojhilat û xelk jî rehet e ji berê bîtir bi rastinî. Lê tiştê balkêş di vê carê de, carê berê ji dewletê Tirkiyê bi vî rengî hovane êrîşî sivîlan dikir, êrîşî Rojavayê Kurdistanê dikir. Lê vê carê xelkê Kobanê koçber nebû, ti pêlek koçberiyê nate çêkirin. Her wiha xelk li ser axa xwe ma, jiyan ranewestiya, her saziyên rêveberiya xweser û her wiha gel li ser kar û barê xwe bûn. Wek te gotî jî Ji xwe Kobanî di bi armancê de ewa derdê dewleta Tirkiyê bi taybet derdê Serok Komarê Dewlet Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan e. Kobanî semboleke Kurdistanî ye. Kobanî împaratoriya DAIŞ'ê tê şikênandiye. Ji bo vê yekê yanî wek tolhildaneke ji terora cîhanî re dewleta Tirkiyê dixwaze operasyonekê encam bide. Lê ta vê kilîkê operasyon encam nedane. Gelê Kurd Belê. Berê Stêr, yanî vê carê Erdogan dibêjît ne gef in encamdana operasyonê bo ser Rojavayê Kurdistanê. Yanî amadekarî hatîne kirin ji aliyê hêzên Hesedê, Rêveberiya Xweser, şîretên wan çi ne, raspardeyên wan çi ne, di nava Kobanê de çeper lê xistîne yan jî jiyan asayî ew tiştek di holê de niye. Ev şer e divê xwe amade biketin. Bitirî xwe dewleta erê bêguman ewa beşekî leşkerî ye di kîjan astê de û bi çi rengî bi çi şêwazî hesta dewê berevanî bike çawa amadebaşiyê xwe ke bêguman wê hebe ye û baweriya xwe ke jî wê dîse heye yani gelê Kobanê bi rastî ji her wextê bêtir baweriya xwe bi hêza xwe heye baweriya xwe bi xwe heye ji bo vê yekê gelê Kobanê xwedî îrade ye dibêje çi dibe bira bibe çi diqewime bira biqewime ger ku em tiştek qewimî ku em sax neman vê laşa me ji axê re dimîne em sax man ji bo axa me yanî Lê dewleta Tirkiyê bi rastî yanî gelek deverên Kobanê deverên ku êş yanî bin herwiha dibistanan, nexweşxanan, saziyên xizmetguzariyê armanc girtin, balafirê hane ku deng vedikin xelkê zarok ditirsin, neçine dibistanan, welatê derketin û bi kar anî hat lê gelê Kobanê Baş e, berêz Stêr. Tana jî li ser axa xwe ya bi hêza xwe re sekiniye. Berêz Stêr, Bekir Bozdax, Wezîrê Dad yê Tirkiyeyê dibêjîtin armanca Tirkiyeyê armanckirina sivîlan niye, tenê ji navbirina PKK ye û YPG ye. Mebesta wan hêzên Hesedê jî ye. Kewate di nava Kobanê de, di nava senterê bajêr de, di nava xelkê Akincî de li wi derê. Hêzên Hesedê çeperên xwe hene, meqeratên xwe hene, senger lê dayne. Sibê rojê eger êriş bikin, yanî hêzên Hesedê di nava malan de senger lê dayne yan jî ji derdora Kobanê ne di nava xelkê Akinciyê wi derê derketîne, bajêr derketîne. Tenê ez wek sivîlekê di nava sivîlan de me tenê sivîl li Kobanê hene. Saziyên sivîl hene, saziyên xizmetguzarî hene, dibistan hene, nexweşxane hene, firoşgehên kel û pelan hene yanî hêzên Hesedê û şer û li kê derê xwe amade kirine li kê derê ne. Ewana di nav Kobanê de em nabînin ti caran tenê trafîk hene. Yani wek min gotî yani armanca dewleta Tirkiyeyê ne tenê rêxistin e. Armanca dewleta Tirkiyeyê Rojava destkeftiyên Baş e berê stêr. Dengê te hinek xirab e. Lê pirsa dawî eger dixwaze herêma Firat û herêma Selam Dengê te hinekî xirab e lê pirsa dawiyê bila ev bîtin. Gelek ca dema belavbûna nûçeyên şer li her dirê dema belav dibin tir giranî dirust dibîtin. Tişt bi biha dibin, xelk tiştî xirve diket, kom diketin, amadekarên xwe diket. Tiştekî wiha di nava Kobanê de dirust bûye yanî kelûpel bi biha bûyne, xelk tişta ji xwe re kom diketin, amadekarên xwe diket yan asayî ye? Asayî ye bêguman ez vê dibêjim ez di Kobanê de me her tişt wek xwe ye jiyan normal e û gel moralê dide hevde gel hevde natirsîne belkî hinekî şerê taybet ê ragihandina dewleta Tirkiyeyê ê hevkarê wê hene dixwazin gel bitirsînin wê êrîşeke bejahî encam bide wê xelk têk biçe wê carekê dîn kesk û hişk bi hev re bişewitîne. Lê gel ji wê natirse, gel baweriyê xwe heye bi îradake duwelî çêbûye, bi siyasetê çêbûye ku tiştên kurdan bi xûnê, bi çekê, bi silehê dest xwe xistine, baweriya gel ew e wê vî carê bi siyasetê, bi dewletan, bi dîrî diplomasî re were parastin. Baş e. Îro hindek elîkopter li ser Kobanê hatûçû dikir. Biryar bû ku gereka hevbeş di navbera Hesedê û Rûsyayê li Kobanê derdora wê birêve biçîtin. Yanî van gerên hevbeş û betalkirin û hatûçûya elîkopteran yanî ji bo çi bûye? Mebesta wan ji vê yekê çi bûye? Belê rast e îro helîkopterê Rûsya yanî neh rojan vir de care care yekemîn e ku li ser asîmanê Kobanê diçûn dihatin wek dîmenê ku hûn derdixine li ser Mişteşte Nûr, gundê Helicê hemû gundewarê Kobanê Rojhilat û Rojava hebûn. Eva armanc hetekê bidine gel. Tevî ku gera Rûsya û a Tirkan vê carê pêk nehat ji ber ku rewş aloz e, hewldanê dewleta Tirkiyeyê a serbazî hene. Cîbînê dewleta Tirkiyê niha rûniştin dixwazin biryarekê bistînin lê hîn tu gel hêvî ye ku yanî çareseriyeke mayînde were çêkirin ku gel paşeroja xwe hêz bike, zanibe wê çawa jiyan bike, wê çawa bixebite. Ji bo vê yekê Rûsî jî dixwazin wek hedef bidine gel ku gel netirse, rewş aram e ku carê din em li esmanê we ne tiştek çênabe. Ramayeke rehetbexş bi gelê Kurdistanê ye. Birêz Stêr Çîlo rojnamevan ji Kobanê di gel me bûy. Gelekî spas ji bo tevlîhevbûna te di vê bultenê de.